Piştî salekê ji ked û karê dijwar di çandina zeviyên xwe de, cotkarên Rojava dest bi çinîna genim û ceh kirin. Tahir karê cotkariyê ji bav û kalên xwe girt û berdewam kir. Îro ew paleya zeviyên xwe dike lê nizane dê berê genim û cihê xwe bi ku ve bibe. Ji ber ku li gorî wî ne saziyên Rêveberiya Xweser û ne jî yên hikûmeta Sûriyê bi karê xwe radibin da ku alîkariya cotkaran bikin. Heta ana em dezgehek karê xwe re ne a hikûmetê û ne a îdara zatî. A di dua yanî ev feraxa ku çêbûye tadê li felah û mizar'a dike wê întacê xwe têxin bi sewduata û cardî derxînin wê vala bikin û wê têxin çewala di û têxin dukma em nizan ne dukmayî ne çewal in. Dûr ev çewal wê kî bidin? Wê kî bidin? Perê me wê kî bidime? Hikûmetê ya îdareyê? Em viya yanî gelekî muhim ji me re. Tadel felah hatiye derecayekê yanî heta sûq soda sar erzan e. Bi vê halê felah demirî ye. Li gorî berpirsekî Rêveberiya Xweser ku ji Dengê Emerîkayê re axivî, mazot dê bi buhayekî kêmkirî ku 25 sintên Emrîkî ye li şûna 55 sintan ji bo her deraseyekê were pêşkêşkirin û dê li ser sê beşan were belavkirin. Azad ji temenê xwe yê ciwan ve wekî ajokarê derasê dixebite. Îsal jî mîna salên berê Azad û xwediyên derasan gazinan ji buhayên bilind ên mazotê dikin û buhayên çinînê bi dabînkirina mazotê bi buhayekî kêm ji aliyê Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ve girê dide. Her sal mişkila me mişkila mazotê ye. Îsal mazot buha kirin, kirin 55 senta. Gelkî buha ye û a med'ûm jî a 25 senta ne ne mitwefir e. Yanî heya ana me nestendî ye. Yanî mimkin e heya nîvê mûsim em bistînin. Îsal dolim bi 4 dolara 5 dolara diçinin. Par yanî ki mazot bi 1000 dolarî bi 1000 wereqî baye wê 2 dolar em ê çinî bi 3 dolar em ê çinî baye. Ê ana ne merd zebite û ne bi mizar'e zebite. Mişkila me jî mişkila û ne hikûmet û ne îdare jî dama mizar'îna dike, dama xwediya derasa dike. Yanî ana wan dama me kiriba wê wed'ê me ne ev wed'e baye. Endezyar û pisporê çandiniyê Îsa Ehmed 25 sal ji jiyana xwe li bajarokê Tilbirak li gundewarê Hesekê û li bajarê Qamişlo berpirsyarê saziyên çandiniyê bû. Lê îro ew li ber zeviyên genmê xwe bêçare radiweste. Ji ber nebûna mekanîzmayên ku pêvajoya veguhestina genimê cotkaran bo saziyên genim ên dewletê hesan bike. Wekî ku di salên xebata wî de bû. Berî 2011 îcraatê teswîq gelkî sehl bû ji me re. Ber ê cotkar zanîbû her merkezê teswîq heye û etal hene û kamyon heye tê xîlalê rokê de tê germiyê xwe gişî xilas wê bisewqîne. Sim berê mehkê mer tewilî mustehîl bû ku biba biba mehek û biba mehek û 10 roj. Anaka ji anaka ji ji 42 merkeza ji 39 merkeza heft heşt merkez vekirine û em nizanin bê cêwaz ji kûdekê. Avaya bendora wêna gelkî ser cotkar heye. Yanî tesîr mentiqê dibe, eba îzafî ser cotkar çêdibe, mesarîf zêde çêdibe. Bi şekl giştî wed'ê aborî mentiqê gişt tê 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 xeyrandin. Rêkeftina 29 Çile entegrêkirina saziyên Rêveberiya Xweser di nav hikûmeta demkî ya Sûriyê de destnîşan dike. Lê heta niha saziyên hikûmetê li parêzgeha Hesekê bêbandor mane û bandora saziyên Rêveberiya Xweser jî kêm bûye. Ev rastî bûye sedema kêmbûna rol û bandora saziyên xizmetguzariyê di nav de saziyên çandinî û aborî û ev yek bandoreke neynî li ser jiyana xelkê herêmê kiriye yên ku li benda baştirkirina xizmetguzariyan û vegera saziyên dewletê ne. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Gundewarê Hesekê.